بابا طاهر bi dilekî saf û paqij bi hemû hêza xwe xwespartiya Xwedê Teala. Lewra zanîbû ji xêndî wî kes tune ye, yarê heqî ew e û wiha gotiye delbesta Xwedê. Ey Xweda, hewarên dilê min bibihîst, kesê bêkes tu yî, ez mame bêkes. Hemî dibêjin kesê Tahir nîne, Xwedê yarê min e, çi hacet bi kes. û vî hawî jî Baba Tahir dewam kiriye: İlahî, biçim cem kê, biçim cem kê, ez ku bê dest û pa me, biçim cem kê. Hemî min biqewrînin tê me cem te, ku ji te biqewrim, biçim cem kê. Baba Tahir vêya dibêje: Divê her kes min biqewrîne, wa jî têm cem te, tu jî min biqewrîne, ez ê herin cem kê, ez ê xwe bispêrim kê. û vî hawî dewam kiriye: İlahî, ger bibêjim, ger nebêjim, tu haceta min zanî, ez çi bêjim. Ku tu ji min hez dikî, hacetan bide, ku tu mehrûm bêlî, ez çi bêjim. Di vir de jî mirev zanî kî Baba Tahir heqîqeta Xwedê Teala di dilê xwe de zane, êdî rûniştî ye. Lewra dibêje ez çi bibêjim, çi nebêjim tu wê zanî, û tu a dilê min jî zanî. û wexta mişter jî gotê û tu qebûl nekiyan jî tu min ji wê mehrûm bêle, ez dikarim çi bêjim ê. û wiha dewam dike: Nizanim ku sirrên xwe ji kê re bêjim, ez xem û nalînên xwe ji kê re bêjim. Çi bêjim, yê ku zanaye dibîne, ez raz û niyazê xwe ji kê re bêjim.